Gel Doktor Dîndar Zêbarî rêkxerê raspardeyên nêvdewletî Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku payekê rasta xwe dê ji Hewlêrê di gel me de bite ez ê behs bikim. Doktor gelek spas ku hûn gel me de ne. Carê li destpêkê ev rûke we viya çi bigehîne aliyê nêvdewletî bi girêdana evî korbendî? Belê. Zor spas, spas bo Kurdistan 24 bo madîbûna ango piştîvaniya ango bo vê korbendê û ew hewl û mandîbûna tîmêt me yê di hikûmetê li maweyê rabirdû de bo piştgîriya nêvdewletî. Belê. Me li vê korbenda evro zêdetir me diviya Ew data û ew jimare û ew pêngav û stratîc, siyasat, yasa, projeyêt yasayî û zor babetê dîş, rêkarêt mehniyêt hikûmî nav yek raporta tefsîlî de ku zêdetir yan ku nêzîkê 300 sefha ye, lapera ye, bideyne hem xelkê Herêma Kurdistanê hem jî layanên nêvdewletî û layanên îtîhadî ji wek hikûmeta Iraqê. Ku belê Iraq ya pabend e bi iltizamatê dewlî, bo me wekû Herêmê Kurdistan, wekû ew hikûmete bi serpereştî we qiyada cenabê Serokê Hikûmetê Rêzdar Mesrûr Barzanî, me ne ku pêngavê tinê di muhim yan ku di giring me havêtîne, belku em şiyayn destpêşxeriya hikûmeta Herêmê va çar salê çûyî de yekem car li ezmûn yan ku ezmûna hikûmraniya Herêmê de, Meşiya wekû Herêma Kurdistan bibîne xwedan pêwer yan ku teqîmeka dewlî yan ku helsengandineka pêwerê di nêvdewletî ser astê hikûmraniyê li herêmê de. Xola Giştgîra Neteweyên Yekgirtî di Cinêfê ev sal, bi dayeta ev sale, sitayişa rolê hikûmeta Herêma Kurdistanê kir, sibaret bi wa yasayê ew ê pêşkeftî bi tenê vê kabînê de kabîna neyê de piştîvaniya wa projeyê di yasayê ew ê di hikûmeta herêmê pêşkêşî Parlemanê kirîne, 22 yasa derkeftine ku hemî bi pêwerê di nêvdewletî bîne. Me şiya deyan rêkara derpêxîn vê kabînê bû xêrakirina prosa berpirsyaretiyê li dam û dezgahên hikûmetê li wa çaksaziya kargîrîş. We ewa diya giring nisbet me ew bî ku belê me pêwerê di giring ewîş 389 raspardeyê dewlî bîn. Ser astê babeta 251 rasparde bîn. Me rêzbendî bi wa rasparda kir pê karnama karê hikûmeta Herêma Kurdistanê ku çend ev karnama serkeftî bûye. Lêre de ewa ku cê dilxweşiye bo xelkê Herêma Kurdistanê ew bî ku belê kabîna neya serkeftî bî, yek, parastina mafêt azadiya siyasî û medenî, du, parastina ew xelkê ku hatiye peravêzxistin wekû aware, penaber, kemderamet, kemendam, ya dî hikûmeta herêmê ya serkeftî bûye li prosa berengarbûneva gendeliyê datayê di zor me pêşkêş kirin zêdetir 1200 Ez şêm bêjim skalayê yasayî yan ku kêsê yasayî li mehkema û dadgahê bi rê ve çûyîne. Behsê rêjeyeka zor li prosa berengarbûnewa madeyên hoşber me kir ku zêdetir 900 bazirgan evroke li zindanê di Kurdistanê de evroke hatine sizadan we hîç lê xweşbûne ku musahamek nebûye digel ewê ku bazirganiyê vê madeyê diket yan ku kartêkerê di eqlî diket Kurdistanê de. Ev êdî prosa çaksaziya dest pê bike, îdaredana çaksaziya. Ev e proseyeka giring bî ku şeş senterê pizişkî hatine vekirin. Ya hemiya muhimtir heqet nisbet me ew e ku pêdaçûneveyeka giring bî li hemahengî, tensîqa mabeyna me û Bexdaş. Me şiya digel canibê Bexda hikûmeta îtîhadî li vê kabînê de gel Wezareta Derve ya Iraqê evê tesbît kin ku hikûmeta herêmê de mûdezgahê mehnî beşdar bin Kor û Komunewê di nêvdewletî vê carê beşdar bin li dariştina siyaseta beşdariyê we huzûr hebêt, we gotar hebin, we bişên ew raspardê di nêvdewletî rastexwe li welatan li komelgayê dewlî welgirin çarçêvê dewleta Iraqê de. Eva dîş ku nisbet me giring e ew e ku rolê serokê hikûmetê li palpiştiya kertê taybet, pêdana xizmetguzariya serekî, diyarkirina wan jimaraka zor li projeyê me'nî, li kertê binayî de bît, li kertê projeyê hatûçûnê de bît, li babetê kiştûkalê de bît, here babetê perwerdê bû nimûne. 33 هزار qutabî li vê kabînê de êt hatine zivrandin bo xwîndinê, bo qutabxana. Jimareyeka zor li penabera bo nimûne 55 هزار bes qutabî me hene li penaberê me yê Rojava Sûriya ev rike li Herêma Kurdistanê ser bo cawarîkariya hikûmeta herêmê. Eva dî cenabê serokê hikûmetê palpiştiyeka darayî herçend em li ezmeka malî dane darayî dane cenabê serokê hikûmetê palpiştiyeka darayî rastexû bo rizgarbûyê destê DAIŞê pêşkêş kir ev sala berdewamî pê hate dan vê harîkariyê heta li xwîndina paralel zankoyê Herêma Kurdistanê de lê xweşbîn bû van kesa hate kirin و ez şêm bicim 3500 servel mecmuê 6000 ev nivîsînga taybet eva bi rizgarbûyê Êzidî pêkhateyê dînî em berdewamî sevê prosa edala întiqalî. Babetekî diyê gireng me amaje pê kir ewîş yasa nêvdewletiye bo tawanê DAIŞê. Ewîş ez şêm bicim careka dî cenabî serokê hikûmetê handerek yan ku palpiştekê serekî bî ku ev proje yasa biçite parlemanê li herêmê bes mutesifane ser astê hikûmeta îttihadî dadgeha bilinda îttihadiya dadgeha destûriya Iraqê eva îttihadî ewa ev çende refs kir ku Iraq ya multezim niye bi ittifaqiya Roma esasî yan ku bona ta dadgeha tawanê nêvdewletî li Iraqê. Doktor yani êdî cêbicêkirina van raspardeyên nêvdewletî diyarkirina bi taybetî jî rêyê ciwan yê azadiya raderbirnî yan jî her erkekê li ser hikûmeta Herêma Kurdistanê bet lê di beramber de mafên me jî hene. Bo nimûne eger ez Bexdayê êmaje pê bikim heta çira de ev dê bite rêxweşker ew mafên Herêma Kurdistanê ku erkin li ser Bexdayê ew dê bêne cêbicêkirin. Belê. Xola Giştgîra Neteweyên Yekgirtî ev sal bi deheta ev sala heyva yek 2025 li Cinêv li wêrê hindek lehenêt evêt komelga dewlî bo nimûne rêxrawêt nêvdewletî ev babete îsare kir و hindek welatî hebîn ku behsê behsê vî mewzûî têr û tesel kir ku îltizama Iraqê bi mafêt kulturî, aborî Iraq wekû endameke Neteweyên Yekgirtî û ev îltizame wê digeyînît ku tîva Iraq li xweşguzeraniya xelkê Iraqê berpirsyar bît tê de. Mebesta me lêre hikûmeta îttihadî ye. Belê ev babete yek li prensîbêt nêvdewletî ne. Meş layê xwe ve wekû hikûmeta herêmê ev babete li gotara xwe de berdem 97 dewletê devêt endame Neteweyên Yekgirtî li Encûmenê Mafên Mirovî li Cinêfê me ev çende îsare kir. Belê ev îltîzameka Iraqî ye, îltîzameka siyadî dewleta Iraqê ye bo pêdana nek mûçeyê û budceyê bo herêmê an ku parêzgehê diyê Iraqê, berpirsyaretiya xweşguzeraniya xelkê Iraqê dikevîte ser berpirsyaretiya siyadiya vê dewleta Iraqê ku belê berpirsyar e pê. Gelek spas Doktor Dîndar Zêbarê Rêkxerê Raspardeyên Nêvdewletî Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi awayekî rastexweş Hewlêrê diyal me dabûn. Spas ba Doktor.